Bede Ahmedi Bereka Kırdaye Şerefa Kırdaye Doza kuştina nivîskar û rojnameger Musa Anter 6 roj şûnde demborî dibe. Berî demborîbûnê jî 36 rûniştina dozê di 15 îlonê de li dadgeha şeşemîn cezayê giran a Enqereyê bi rê ve here. Egerek ku dozek din a ji salên nodî ku di çarçoveya kuştinên ku kujerê wan ne diyarin de tê binavkirin yê bê encam û bi bêcezabûnê bi dawî bibe. Nivîskar rojnameger û rewşenbîrê Kurd Musa Anter di 20 îlona 1992 dudiyan da di demjimêr 8 êvarê da li vir wate li taxa Seyrantepe yab ser navçeya Yenîşehîra Amedê ve derîşek çekdarî de hatibû kuştin. 30 sal derbas bû ser kuştina Musa Anter ra lê hêj dosya wî nehatiye yekalî kirin û kujerên wî nehatine cezakirin. Di êrişa 20 îlona 1992 da yalhember Musa Anter parlamenterê nihayê AK Parti Orhan Miroğlu jî giranbirîndar bibû û doza kuştina Anter di 2013 da hatibû vekirin. Lê 9 salin hêj encamek teqes ji dosyayê derneketiye. Lawê Musa Anter Dicle Anter jî bertek nişanî rêvebirina proseya dozê dide. Musa Anter iş bo çi hatı kuştu. Musa Anter ne hakkı kabul netkir. Musa Anter ırkçılık kabul nekir. Musa Anter doza Kurdivari peşxist. İdealist bu. Yani net xwast ki Kürt bê eşi. Ev kuştuna Musa Anter politikayı devleti. Zaten devlet evine çekiri. Rapora Kurtlu Savaş zaten dinvisi. Yani hayli çık tişki diyar evi. Musa Anter eğer ki diyar mı be ev ki der ki xole ev kujere ki hati Musa Anter kuştun ev dozu ve halası be birçok revedi be revedi be iş bu edince yani merane yani kuştuna insana ulo ne kadar ne ev kaysı rahat be iş bu bir habici ev doz pır giringe. Ci yeş gumanbarên kuştina Musa Anter Mahmut Yıldırımê ku nasnava Yeşil tên askirin heta niha nehatiye tespît kirin. Yek ji gumanbarê din ê dozê jî personelê JİTEMê û îtirafkarê PKK Abdulkadir Aygan jî ji ber ku li derveyê welat dijî di derbarê dozê da îfade nedaye. Ji ber wî jî doz yekalî nebûye. Devlet kuşna Kurda da hakkı kuşna Kurda da çı ajana ki hususlar ne ki veya nerina devlete devlet becezati şhur kiriye siyasetik gavago daxwaza devlet etine be dozgere kimse yok ne kare peş var ne sal bir ev dozat fikri yani 2013 da fikri 2013 da hatta ne ev datge kar bu 10 cara bir yer bidana Vêja awkanda yani direş kir ki ko murur zaman tijebe vakt derbas veserda ko doz zaman derbasbûnê murûrû zaman sebebê murûrû zaman doz bikibe. Hukuknas dibêjin sucê li hember mirovahiyê da demborîbûn nabe û ew dibêjin divê doza Musa Anter jî di çarçoveya sucên ku li hember mirovahiyê hatine kirin de were dîtin û bi tawayî ev doz demborî nebe. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Amed